Bixêr. Navê me Hacı Habib Öner, Gundê Paylan, Göçlî û gela xêr hatin. Ev cûe cûyekî faydalî ye. Pêşnê gula zer bo dermanan, bo kanserê, bo wan tiştane tiştek gelek cindî ye. Ev 4-5 sal e ew doktoran teşhîs dane ez da gelek cindî ye yanî tiştek şifalî ye. Bo kîjan nesaxiya baş e? Bo kanserê baş e, bo bênê, bo nefesê, bo wan tiştane gelek tiştekî cindî ye. Ev giwa derman e, şifa yani heçî ew doktorê teşhîs dane ise tiştek gelek cindî ye. Gundê me jî zaten bi çevre gundê me Paylan da ev giwa çêd bît. Gelek jî baharê rengekî cindî didet. Her kesetî telê jî pê xwe dete nasîn vê çendê. Hûn jî gelek xêr hatin ser çan vesîle we da em jî pê memnûn. Baş e ew ê gulê çawan dikene derman, çawan emel dikin? Ew ê derman ancak doktor vê teşhîs ken, kene derman. Bo te bêjim çimkî Kurdarî çêdikirin ama Kurdarî jî gelek pê emel nekirine. Gelek însanê berê berê kanserê digirtin ev giwe danana ser birînê divan. Bo te bêjim bi şeklê şifa lê dîtin. Belê. Tane bû nesaxiyan dikelînin, bo koronayê de dikelandin ve dixwarin. Bi şeklê şifa lê dîtin. Tiştek gelek cindî ye. Bi şeklê tiştekî yanî bo salixa insan e, bo na dilhinewê insan e şifa e awê dikelîne ve dixwe. Baş e ev e hişke hişk tê de vexwarin an tere ter tê de vexwarin çawa çêke? Heş dikin. Heş dikin şive çûwê te dowal hene ez dibêjim pûnge, ez dibêjim catre bi şeklê heş dikin ve dixwe. Na awa kel de vedixwe? Na awa kel de vedixwe. Yani heş dikin pişingî dikene çaw ve dixwe. Azata binê wê hê tê te xwarin. Derbon ew şifoyî. Zata çiqê hûjiye dikin bi şeklê. Ve her spî dibît. Ew ê aha bi şeklê ew tê te xwarin. Gela xweş e jî, ez çi bixwim jî. Min xwariye jî. Ev nîveka wê ye tê te kelandin tê te xwarin. Belê. Spî ye nîveka wê zaten. Aha. Derman e. Tala jî yanî. Hem şîrîn e hem tala. Wê şeklî. Şibe riyosê ye, gelek xweş e. Belê, navê te bixêr? Navê min Pervîz Geçirgen. Ez serokê çandiniya Oda Geverê me. Ev em îro deşta Geverê ne. Ev bêjinê de kulîlka zer. Ev e faydê wê em mizgîniyê dene miletê xwe. Em miletê me qey velî nizanît. Ema em hûb bêjine miletê xwe. Ev e bo kanserê gelek baş e. Ev e hucrêt miriyê yê vücuda însanê de ev e tuwêtin hucrêt taze tê ketin. Ev e tedawiya nesaxiya kanserê de pêş de va bapîrê me pê emel tê kirin bo sirrê bo mese bo îltihabê ev ne heme tişt hû tu pê emel dikin pê wan e başatiya xwe jî lê te dîtin. Ew ê giyayê çawan emel diket milet? Ew ê giyawê Milet bi xwe hiş diketin. Şibî demekî radiketin dikete na awa kel de şibî çayekî divedixotin. Ev ne pêş de cemaetê çi lê nezanî. Miletê me qey velê nezanî ama pêş de bapîrêt me pê emel dikirin ev ne hevoto ama piş qoronowê. Milet fayda wenê lê zanî çika bêjin bağışıklık sistemi ew ê gelek qavet diketin. Ca pişt qorûn wê milet hatin dest wîtnê de birin bi xwe heş kirin. Şibî çû wê ne awa kel da vexwarin pişingî başatiya xwe lê dîtin na milete de jî zaniya wê zêde bû. Navê vê giyayê kurdewarî çi ye, tirkî çi ye? Navê vê giya wê kurdewarî gulka zer e, tirkî jî çivît çivît oto diye geço. Bêjinê de çivît ev e jî gela cihan qey ve naçêbîtin. Ev e memleketê me ji bo hindê zengîn e, em gela jî pê keyxweş in. Baş e vihê çi kes çi unîversîte çi doktor tên ser de lêkolînê dikin? Heta niha çi kes nehatiye ema em daxwaz dikin mamosteyê me yê unîversîtê bên wan nexebitin hem bo rexî bilîmê de jî bo bela bibite bi tun dinyayê de. Ekolîkene ji meha Nîsanê Adarê dest Twîtê de meha Xizîranê jî hişt dibin. Ekolîkene em ne em qey ve lê nizanin em pêş de Bav bapîrêt me ew ne bo nesaxiyan ew ne heme pê emel dikirin bo birînan heme danane ser birîn çêtbûn xolêk didan. Îca em hatine vê dönemê de em bi zamanê de em wan nesaxiyane wan dermanane nizanin çiko ciheta me cihê şîfoyê ye ema em çi lê nizanin em jî pê emel nakin. Îca em oda zîraet odasî Em ji nava xwe de îro paş ve jî em ê dest pojnê de bo nesaxiyêt me, bo başatiyê çi giwê me hebîtin em ê pê emel kin. Ev kulîlka zer jî evilî jî bo nesaxiya qanserê gelek baş e. Ev e yek yek e em tiştên mizgîniyê ji bidene ve miletê xwe ewan vê kulîlkê pê te bê emelkirin hucrêt mirî bedena însanê de lê derêxînîtin, lê tuwîtin. Îca izna xwe de îro paş ve jî em ê hindî nesaxî çi hebin em ê pê emel kin. Înşallah bo gela nesaxiya jî fayde bidet. Bêjin bo koronayê jî baş e û çawan emel dikin wê? Ev bo koronayê ho baş e. Bêjin bağışıklık sistemî zêde diketin. Ev e hût û heşt dikin. Dem dikin. Şibî çayekî tê te vexwarin. Ew heynî tê te vexwarin, ew nesaxiye, îltihaba vücuda însanê de hemî tuwît in.